Dem başı xoş temaşavanên hêja hûn bi xêratin vêzê dersên me yên kurmancî. Wek ku hûn dizanin me di dersên xwe yên borî de dest bi mijara raweyên lêkeran kiribû. Em ê îro jî di raweyên lêkeran de mijara raweyên xwestek û daxwazê ji we re pêşkêş bikin. Raweyên xwestek û daxwazê. Yek, raweya xwestekê. Ev rawe wateya xwestina kirina karekî dide diyar kirin. Ew kar hîn pêk nehatiye. Rayeka lêkerê di têşeya dema niha û bêde ye. Di awayê yekem de tenê qertefa bûyê têbkaranîn. Taybetiyên dema bê hemû ji bo vê raweyê jî derbas dibin. Ji bilî qertefên ku pişt cînavkan tên wek ê, d, wê. Formula raweyê bi rayeka lêkerê û qertefên cînavkên kesîn. Mînak, ew azad bibin raweya xwestekê, ew ê azad bibin dema bê. Ez jî bibezim raweya xwestekê, ez ê jî bibezim dema niha. Em li wan kesan bipirsin raweya xwestekê, em ê li wan kesan bipirsin dema bê. Ji xeynî vê awayê raweya xwestekê bêtir bi hêmana bilayê tê çêkirin. Ev peyv piranî li serê hevokê cih digire. Mînak, bila çil mêrê Şêx Adî dergê xêran li te veke biwêj ji Kurdên Erîvanê. Mînak, ku êdî bila ez nemînim, bila ez nemînim li vê dinê, bila sibatok bipêçin termê canê min ji helbestek. Dudu, raweya daxwaziyê. Ev rawe wateya hêvî û daxwaziya karekî dide diyar kirin. Peyva xweziyê tê serê hevokê. Ev peyv ji lêkera xwestin bi dest dikeve. Rayekên lêkeran û qertefa raweyê dîsa bi heman awayî ne. Formula raweyê ev e. Xwezî bi rayeka lêkerê, qertefên cînavkên kesîn. Mînak, xwezî ez dîsa zar bûma, li ber dilê dayika xwe bûma. Xwezî ez çûkek bûma, li serê çiyayên azad bifiriyama. Sisê, raweya şertî. Di vê raweyê de karê ku dê bêkirin bi şertî ve tê girêdan. Gihaneka kûyê tê serê hevokê, qertefa raweyê bi dîsa berî rayeka lêkerê tê piştre qertefên cînavkên kesîn tên bikaranîn. Formula raweyê ev e. Ku bi rayeka lêkerê û qertefên cînavkên kesîn. Mînak, ku ez birevim ew ê biçe. Ku tu bikevî dê ew jî bikeve. Ku ew bixwînin dê bi ser dikevin. Ji bo raweya şertî hêmanên eger û hekeyê jî tên bikaranîn. Mînak, eger tu nizanî bipirse ji cîranê. Gotina pêşiyan. Heke ew bê em ê biçin. Çar, raweya divêtiyê. Wateya pêwîstiya kirina karekî diyar dike. Lêkera alîkarviyan di têşeya dema niha de dibe divê û tê serê hevokê. Dîsa qertefa raweyê bi tê ser rayeka lêkerê piştre qertefên cînavkên kesîn tên bikaranîn. Formula raweyê ev e. Divê bi rayeka lêkerê, qertefên cînavkên kesîn. Mînak, divê ew bibeze. Divê em bipirsin. Divê tu bikevî. Divê raweyê de li şûna divêyê gerek jî tê bikaranîn. Mînak, gerek em bi ser kevin. 5. Raweya fermanî. Ev rawe bi alîkariya rayeka dema niha ya lêkerê û qertefa raweya fermanî bûyê dertê holê. Ji ber ku ferman li kesên duyemîn ên yekjimar û pirjimar tê kirin, cînavkên kesîn yên ku tên dawiya vê raweyê jî ê û in. Formula vê raweyê bi rayeka lêkerê ê û in. Mînak, zimanê Kurdî gelek şêrîn e. Kurdo bixwîne, kurdo binivîse. Çarîneyek ji helbesta cegerxwîn. Ey hevalên partîzan, win guh nedinê nezan. Wî tim ji xwe bikin dûr, bere herî cihên kur. Cegerxwîn. Raweya fermanî di lêkerên ku bi pêşkiran pêk hatine de qertefa raweya fermanî bûyê wer nagire. Mînak, derî veke, pirtûkê rake, xwarinê çêkin, ji malê dernekevin. Neyîniya raweyên xwestek û daxwazê. Neyîniya raweyên xwestek û daxwazê bi qertefa neyê çê dibe. Ew qertef di şûna qertefa raweyê bûyê de tê bikaranîn. Mînak, bila ez neçim. Xwezî tu naaxivî. Divê ew nebîne. Ku hûn nemeşin ew ê bireve. Dema ku lêker ji pêşkirên ba, da, hil, ra, rû ve werê pêk bê, qertefa neyîniyê ne dikeve navbera wan pêşkiran û lêkerê. Lêker ji navdêr û ji lêkerekê alîkar pêk bê,
Ne bilêkerê ve tê nivîsîn. Mînak, bila ez vexwim erênî, bila ez venexwim neyînî. Xwezî ew vegere, xwezî ew venegere. Divê ez jî hez bikim, divê ez jî hez nekim. Eger em wî amade bikin, dê biçe. Eger em wî amade nekin, dê neçe. Nîşe. Ji bo raweya fermanê qertafa neyînî gelek caran dibe me. Mînak, meçe, meçin. Meke, mekin. Vexwe, vexwin. Vemexwe, vemexwin. Mînak, nêvî jê meke hêvî. Gotina pêşiyan. Berê temaşevanên hêja, em gaştin dawiya bernameya xwe ya îroyîn. Heta bernameyekî din bimînin di xêr û xweşiyê de. Divê zimanê Kurdî bibe zimanê fermî û perwerdehiyê. Dem baş.